Wele hermê evê alî pasûrê ne jê dayîne vira evana xwe ne ana mala xwe derdixin ew ê gêrî bavêjin ya ew ê li vir bimînin ya bi Silmanê fena ve bên bixwin ew ê ava derbas bibe hera. Ê baş. Tamam jî pir xweş e. Tamam xweş e. Sel piriye zehf girtine parêkî wisa hûr mane. Evê zozan in. Eva hê mezin in qey. Evana pir mezin in. Evana jî û hermê jî. Piriye zehf girtine Piriye zehf girtine îca. Küçük mane. İca küçük mane ha. Avî ormana da tije, evî dela da tije ava gewîcan e. Belê temaşevanên hêja em gera xwe didomînin em niha rastê hingivan re hatin em ê piçikekî wan re sohbet bikin bira apê apê me xwe bide nasîn pêşiyê em ê piştra sohbeta xwe bidomînin. Kerem ke apo. Ser serê min Weysî abê bi xêr hatî ji wê heta vira ser çava re hatî. Ez pir teşekur dikim ji we re, ez pir pas dikim ji we re. Ez şawişî me Diyarbekir Ahmedê Baxilî Qulpê Pasûrê me. Şawişa disekine. Navê min Hesen e. Navê bavê min Mûsa ye. Navê diya min Amîne ye. Hûn ser çava re hatin. Ez tên vira hanê mozê xwe datînim çar me, sê meh û nîv. Moz havînê hingiv çê dike. Piştî du meha em ê hingivê xwe derxin. Mêşa me moza me Em bibên kewara wî sê kîlo, çar kîlo, pênc kîlo hingiv çêdike. Em hingivê xwe difiroşin, em şirû mirûba şerbeta nadimêkê, fenî nadimêkê. Hingivê xwe difiroşin bi sî û pênca, 20 û pênca, 40 û pênca. Xwedê çi bike nisîf. Em li vir seyahet dikin. Ev vî welatê hanê welatê Baxilî Şênyayle ye. Şênyayle Baxilî Qulpê ye. Qulp Baxilî Diyarbakir Ahmedê ye û evî mewqiya jî jê re divê Gurnî Geliyê Bilûr Deresî, Tirkî divê Bilûr Deresî, Kurmancî divê Geliyê Bilûr. Emrê min jî 61 sal ke 61 sal ke. Belê apo niha vira te got ew e Geliyê Bilûrê ye. Mirov lê dinhere jî bi rastî jî pir xweş e. Xwezaya xwe pir pir xweş e. We jî aniye sanduqê moza daniye li vir, vir hingiv digirin. Yanî hûn çend sal e vî karî dikin, çima sanduqê xwe tînin datînine vir? Ji ber ku vira xwezaya wî pir xweş e, kulîlk pir in, moz zêdeyî hingiv didin. Çima hûn li vir in? Piçikekî behsa wî me re bike. Ev vira yayle ye. Em mêşa tînin vira ji bo him memleketkî xweş, çîçeke wî gûnî ye. Evanê qarşî tev gûnî ne. Hingiv pir ji va gûniya çêdibe. Hingivê van gûniya şîfalî ne. Li vira darkî axaca ye jê ra divê. Gonî ez barim ji bo şewatê jî gonî baş e ne wisa zivistanê. Didin heywanet jî hûr dikin didin heywanet jî gava zemankî pûtmûtê me diqediya xelkê çiyayê van dera gonî dianî dişewitandin hûr dikirin bi dasa û dikin ber heywan dewara dixor. Dewara dixor divû bihar dewarê wan divû qawirme eyn ji ber kiçê gonî dixorin. Pir qewetlî ye. Ji goştê wan xweş dibû yanî wexta ku gonî dixwarin. Tabî ji goştê wan xweş dibû. Îca ev hingivê vî welatî pir şîfalî ye. Yanê meriv şirûba, şekir, fenî tişt nedê ke hingivê wî hekîm be. Yanê îsanê ku bixwe pir şîfalî ye. 50,000 çeşît çîçek tîne. Belê. Yanî vira çend çend cure kulîlk çîçek hene li van dera ez bawerim zaf in. Teşî teşî teye. Navê giya heye kurmancî em divên ceetirî, axaca ye em divên kenêr, mesela em divê gûnî, efendim xwe ra bêjim em divên xwelî şîrik. Xwelî şîrik giya keye em aha çîçeka wî qoparmîş dikir weka şîrê heywan sûd jê tê. Sûd jê tê. Wisa şîrekî xweşik lê tê. Em piçikekî dixwazim dayê jî piçikekî behs bike. Dayê tu çi dikî li vir? Qe tu piçikekî behsa bike. Rojane jiyana te ça derbas dibe tu? Hemdê Xwedê baş e. Ez û mêrek li vir sihbet dikin. Gelek gîdenê me hene diçin tên. Xweş e. Misafirê me pir in. Mêvanê ez têne vira. Hûn kon de dimînin? Hûn çi dikin? Hûn êvarê çine mal bi roj têne yan timî vir şev tên? Bi roj tên. Bi şev kes tune. Bi roj tên misafirê me hene. Em çayê çêdikin, sihbet dikin. Dost most hene hemdê xwe da. Çi dikî axirî ji bo moz zêde hingiv bidin hûn çi dikin qe xebateke ça dimeşînin? Xwe re de çi Xwedê kiribe qismet wî di. Em karê mek dikin ez û mêrik şer dikin ge em li hev dixin. Şerê we çê dibe axirî? Neheqiyê te dike apê me an na? Na na ênda nake ew jî pîr bûye ênda nake. Cîwantiya xwe de dikir ya? Parîs nilî ye. Em apo tu qet çi dikî tu behs bike hûn çi çend meha li vir disenin kîngê tên kîngê diçin? Wele niha ez jiyana xeyrî we mêvan im û ser çava re hatin. Ser çav neyêşî. Ev ya birayê min e. Belê. Eslê xwe ji Pasûrê ye. Ana mala wî li Hatay Ezînê rûdinê. Û. Mozvan e. Bûna mozê xwe vira gul û çîçekê vira pir zêde ye. Tu çi dikî piçikek behsa xwe bike. Ez jî seydvan im. Belê. Ez birayê min moza tîne vira kewê min hene ana ne li vir in. Ez tînim derkem va yayla van çiya. Îca em dehfik jê re dibin dehfik. Belê. Em dehfika datînin kewê me dixwînin xaşî de kew jî dixwîne. Tê çavê wî li hevalê wî ye dijminê wî ye li xaşî wî. Ê sadirmîşî wî dike. Nizane tuzaq li pêşiya wî ye. Herê pêşiya xwe nanêre li hevalê xwe dinêre, neyarê xwe dinêre. Wexta ku neyarê wî nihêrî her ku dî piyê wî taxilmişî tuzaxê bû. Pekî hûn defikê xwe çi çi va çêdikin? Berê me boçkê hespa va çêdikir. Edeta xwe wele berê boçkê hespa bûn. Niha ji ew ê ji Sûrî tê, Liblanê, Ordû. Çi tê wira? Ewan tuzaxe naylûn in. Naylûn din çêkirin. Ji bo ku kew nebînin wan tişta werin. Ew şaperê ku li qûnê wan jî baxlemîş dike girê didir. Ew jî şaperê biskê kevokan e. Ewan boralix kevokê şehra hene ya. Wan jê dike li xûna tuzaxê dilefînin, li xûna wê dehfikê ku ji bûna wiha helqê wî li erdê rûnenê û lingê kevê xweş bialiqe. Peki hûn keya çi dikin? Xwedî dikin piştra Xwedî em tînin em Difiroşin, xwedî dikin. Nêrin em a tînin vir ama meseha li vir em berdin can dê em dê birayê zehra jiyana xwe bike. Ê pir baş e. Yanî hûn digirin û berdidin yanî piçkekî. Zewqa xwe dikin û em can dê em wan berî jiyana wan dê em dê bira jiyana xwe bikin bikin hevalê xwe. Ê baş e. Apo pekî hûn hingiv çê dikin piştra kê derê difiroşin, ça difiroşin, tên vira milet tê vira distîne ya hûn hûn dibin bajêr cîm ya difiroşin hûn çi dikin axirî? Wî em pirê wî li vira difiroşin. Hingivê me hindik tê yanê em nadin topdan çiya nadin markêta dost most cebîna hazira têne bi dir wan. Îstek dikem şîn Diyarbekirî, ca bikem çinî Entabê. Dişînî Stenbolê yanê dostî çine dişîn sîpariş. Û hingivê me jî hema Xwedê çi bike nisî me pê razî ne ya lencek bû heway û çîçek û xweşika vira tê vira hanê. Exlebî ez bû hewa çiya û vî memleketî tê vira. Ji Erzînê lê dixim biharê têm têm vira, qamûnê bi milyar û 300 400 î digirim tê tê vira hanê. A îsal belkî heqê qamûna min kiriya min hema be vê kar û zirana du dernexistiye îsal. Ji ber çi ye hingiv kêm? Derneket. Hingiv çê nebû îsal. Îsal Xwedê hema bihara ewil wisa ba hat. Hinek em vê xwelî barî. Gava xwelî bibare zaten ji vay mozê re pir zirarlî ye. Hingiv çê nake. Hingiv di wê çîçekê de. Ba nahêle hingiv çê be. Hingiv gava gava keve çîçekê ku ba hat ew hingiv za dibe. Ba wî hingivî qurmîş dike hingiv tune ye. Mêş boş boş difire tê malê. Û xwelî bibare zaten xwelî jî eynê wisa ye. Yanê îsal Xwedê hema hindik da hingiv werhasil. Ez avînê wextê tam di germê de têm wî welatî yanê heyatkî li va derbas dikim ji kij Xweda re. Ez ana li wî welatê Erzînê ma yanê nîvî heyatan belkî wiha nebû. Efendimê xwe re bêjim. Ji ber ku hewa paqij e, hewa xweşik e, xwezaya wê pir baş e ne wisa? Zivistana wî jî havîna wî jî pir xweş e bira. Tabî tabî zivistana wî parî seqam be feqet saxlem e. Zivistana wî çiqas sar be saxlem e. O de zaten germ. Ji ber ku di komir tune û ew tune xwezaya xwe baş e. Yanî Tabî tabî açix e. fabrîka tune ne, qirêjiya wan tune ye. Tişkî wisa tune ye li virahanê mesela em vê îlac mesela Komer, mesela em bivên tiştê ku çi hebe ji tişkê li va hene yanî tesî nade Îsa çunkî yayla ye. Av, av jî van dere, çem jî hene û masiyê xwe çem digirin ne wisa? Hene ana parî masî kêm bûne, beraj meraj vî jê re çêbîye, îsal sê sal e parî masiyê me kêm bûne, îşê me xera kirine. Min got xwarina dayikê, dayik çêdike ez barim. Dayik tu çi xwarina çêdike axir? Wela dayik çêdike carna. Dayik savar çêdike, birinc çêdike, goşt çêdike, meyîrê çêdike. Li vir gihayê xwarinê yanî wek mînanî keleng, tirşo, nizanim wek mînanî wî çi heye axir hûn çi tov dikin? Bihar e wextê îlk bihar em tê heta mehekê surmîş dike, ev keleng heye, tirşo heye, em bibê pûng heye, ceetrî heye, gûlik heye, efendimê xwe ra bêjin bihar vira tu lê dinihêrî oha weka vî ormanî ev çolî bi Tûn hêşîn dike ji çîçeka û ji giya. Ev palê tu dibînî tûna û çîçek e. Ev va palê ku hişk bûne tev çîçek e. Eyn tu divê cineta derewîna bihara ewil tu bêyî vira. Îca îro payîz e tabî îro zemanê wî derbas bîye. Belê. Dîsa xweş e. Ama dîsa pir xweş e. Ormana ji ba ewala tev gûz din te ye zer dikin. Ma li qarşî me ne ji me re qatix tînin, dew tînin. Em jî hingiv didin wan. Em tê sohbet dikin. Yanî pera zêdetir hûn ew hûn hingiv didine wan ew mast û xwarinên dinê didine wan yan pere derbas nabe yanî. Na em pê pere hingiv didin wan ew jî me re qatix tînî. Me nêrtî tora. Yanî bazarekî pir xweş e bi rastî. Em li hev nanêrin na. Em tê sohbet dikin, mêvana gaziyê hev dikin. Berê we çi dikir axirî berê jî hûn li van dera bûn yan cîwantiya xwe we çi dikir? Berê em li memleket li gund bûn, me pez xweyî dikir, rezê me hebûn, biîvê me hebûn, hirmiyê me hebûn. Ana jî hene ku gund min tev xerab bûne wê şaxê şewitandin dewletê berî me da. Gundê me tev xerab e. Disid mal gundê me hebû, zêdeyî muxtariyanê zêdeyî disidî bû. Ana sê mal tê de maye. Avî birayê min maye di malê dinê mare. Gund bi çarka wî xerab ye. Bi îvê wî tev hişk bûne, tev çurmîş bûne. Gundê we kîjan kîngê şewitandin, kîngê şewitandin? Çend mal bû niha sê mal maye ez barim. Sê mal maye, 90 û çê da bû. Gundê me diqen 90 û çê şewitandin. Ji efendimê xwe re bêjim ana sê mal tê de maye. Disid xane zêde bû. Disid xane hundirê gundê me zêde bû. Tek sê mal ma. Tu derî nava gund xir bi. Yani dilê me naxwaze me vere gund. Evan dera pir ji gund xweştir nana. Çimkî xera bû gund çû. Em niha jî Geliyê Bilûrê ne. Geliyê Bilûrê girêdayî Pasûrê ye. Em hatin cih hevalê xwe yê Taniş. Na hevalê me yê Taniş wê behsa jiyana xwe me re bike hela çi dike. Fermo hevalê Taniş tu çi dikî li van dera? Çi digerî li vir? Ve şivan şivan im me mesleka min şivan e şivan tiyê dikim xwe şivan tiyê dikim ez pez şêş weqê şeşe de berdirim tînim heya şeşe ser derve dimîne nava şêş weqê nanê xwe xwe re tînim firingî şûbû çayê xwe wan tînim xwe re dixwim ê berê varkî pez ser dikim malê dibim. Pekî tu çend peza dinihêrî pez yê kê ne kîjan gundî ne Pişt re çend saeta dixebitî û heqê te çi ye, heqê te didin an nadin? Walla pezê pezê kazo ye şivanê wî me heqê min dide min milyarkî di meyê ez pez xweyî wî pez dim wî pezê wî ye ez pira têm şivantiyê dikim wî ê zivistanê çi malê ez ê îsa balê mînim. Ez zivistanê hundir de cey yê min didinê kî qesaba wî heye qesabê de ser jê dike. Peki tu dikarî piçkekî zehmetî behsa zehmetiyê şivantiyê bikî zehmetiyê çi ye îşte niha baran dibare car bi car belkî bahoz dertê car bi car berf dibare şivantî zehmetiyê çi ne axirî niha te xwe daye ber agirekî tu cemidî an na. Ma wî cemide ma wî şivantî bike berde çek gurd xwe ayî hirç miş dixwin gurd xwin ma wî berde gerkeş ma wî şivantî bike. Îsanê îsanê ne bû ve nizane şivantiyê bike nizane. Serê hîn bûyî tenê zane ya. Yanî şivantî jî gerek ew e kî tiştekî meriv bizanibe ne wisa yanî. Her kes nikare şivantiyê bike ya zimanê wan e. Her kes nikare şivantiyê bike. Heywanê nexweş dikeve mayî derzî merzî lê dixe baş dike. Çoka wî kevir mevir lê dikeve dişikê mayî girê dide. Peki tu wî jî fehm dikî yanî nexweşiya heywên fehm dikî ya lingê wan bişikê tu tê çi bikî yan jî tişte were serê wan tê çi bikî tu zanî ne? E wila ez zanim e. Tu li ku hîn bûyî van tişta? Ba kalê xwe mezinê xwe em hîn bûne em jî. Em jî ewlî de gund bûne mezinê wan em hîn bûne mezinê xwe. Hatine gur hatiye bi pêştir nehatiye. Li vir kîjan yanî xêncî gur çi heye hur çî heye ne wisa te qe rastê wan werî tu çi dikî axirî tu ça xwe diparêzî. Te kevra daim hûyo mûyo we dikim tirse payî dere. Pekî te dirtirse axirî eva? Yolda natirse êdî hirç xwe pez naxe. Weş pez naxe, hirç çû gur lê dixe. Gur zêde qe heya niha gur kete nav pezê te yan na? Wela sakî gundê me ketê kes pir tê re mam. Êşê saetkî min wî me nava pez hevda bir sê çar jî ber min re avêt. Gur jî piçikekî bêbext e ku dikeve nav pez gişkî qirka wan jê dike diçe ne wisa naxwe hejî. Hema davêje min re dike û diçe. Hirç ve hevkî hiltîne dive. Pir naxwe. Gur sê çar hemû davêje. Peki niha kêfa şivantiyê jî cuda ye. Niha di nav xwezayê de ne, av heye, agir heye, tu çayê xwe re dem dikî. Piçikekî behsa kêfa şivantiyê jî bike. Kêfa wî çi ye? Xweşiya wî çi ye? Xweş e. Şivantî pir însan hev re ve xweş e. Tiyek tenê ve qeriya wî nayê. Şivan pir hev re ve xweş e. Peki tu tenê yan xêncî te şivan hene van dere hûn hev re? Ana vira ez tenê me. Xelk ji wele şivan şivan heye ez tenê vira me ana. Yanî hûn pezê xwe tevahî naçêrînin ne wisa yanî hûn tev li hev nakin bizinê xwe pezê xwe. Ez cî ez lê me ez tenê wê me ez pez tenê tînim. Pezê cê pezê min pir dûr e ana te. Ana saetkî vira herin du saeta nar malê. Peki piştî pez saet çenda de dibin hûn ça didoşin pez kê didoşe Şîrê wî çi ye? Yanî çiqas şîr didin? Van dera gîha têra ku ew zikê xwe têr bikin heye, tune ye? La giya miya têr dixwe. Şivantiya jî va me teze me de panzar rê min qediye. Êdî teze hat me berê. Apa ziwa bûye. Ana nadoşin. Saet çar û nîva de êvarê bermal dikim. Pênce de çe malê. Peki vira dehsa te heye tu wê dehsê çi dikî xêncî dehsê xwe re tiştekî tînî van dera tu çi dikî? Va çilo milo de birim berê. Çilo milo birim berê dixwe. Te agirê xwe dadeya niha agirê te xweşik te hema li vir disekinî yan diçî cihê mê cuda jî? Sê çar saeta vir sekin pas dihere. Tên çaya xwe vir dikevin demkê min ew vir dimînin. Demkê min şekrê min ew vir dimînin. Xwarina te ya rojane çi ye? Axirî tu nan, penêr yan jî xwarina germ dixwî yan na tu xwe re çêdikî van dera tiştekî? Walla ez zevze palî xwe re tînim ew e. Evê dinê ez êvarê çim malê wan dixwim. Belê tema şevanên hêja bernama me ya ger û geş didome. Em niha Zozanê Şênê ne. Hevalê me Erkan vir e. Em ê piçikekî ser mezraya wan hevpeyvîn bikin. Hevalê Erkan tu karî piçikekî behs behsa Şênê Zozanê Şênê me re bikî? Dikarim bikim. Kerem ke. Em li vira pez xwedî dikin. Îsal ka bihay ce bihay bi destê ka û cem narin deşta Diyarbekir. Pez pere nake angustê Tirkiye em dixwazin angust nê. Pez çima pere nake? Ji bi ber angusa yan xêncî wî jî? Qurbanlix narê pez tiyê me de may tev. Ewe pez pere nake ha. Çiqa pezê we hene ez barim vira dewarê we jî hene çiqas dewarê we hene ez. De 15 serî dewar in 150 pez e. Dayê tu dikarî piçikekî behsa xwe bikî? Bêm çi? Wala tu kêfa xwe ye hema tu çi dikî jiyana te ça derbas dibe li vir hatine zozan e hûn qe behsa wî bike zehmetiyê wî çi kêfxweşiyê xwe. Zozan e em dew dikulên em pez doşin em penêr davênin em penêr difiroşin û wele a ji bo îdara heywan û çayira heywan û ax û av tune çêre tune em jî tên vê dera ji xwe re a îdara me ew. Ê zarok marok qet dibin alîkarê te? Hene tune ne? Wela Xwedê wekîlê me wan nediye. Zariyê te re divê, zariyê te re divê. Na na zariyê min baş in, ê min tune alê min got qey ji hevala re. Na zarok zarokê te. Ne baş in Xwedê pêxemberê emrê hazira dirêj kê ê wan jî dirêj kê baş Xwedê emrê te dirêj kê Xwedê kurê te bêrê. Ez barim çikekî êvarê serma jî çêdibe hûn ha sobê û mangalê falan xwe Agir dikin. Em sar e, em agir dikin û terefê tînin dikin komerê dikin re dikin çadirê em xwe din berî. Êzing mêzinga hûn tov dikin dev dora. Erê wele ew derdixe. Peki jin tov dikin ya mêr alîkariya we dikin? He mêr dikin. Na wele jin nakin ew dikê ji xwe re. Jin vira zehmetiyê jina jî zehf in ez barim çikekî behsa wê bike. Van dera didûn te dî kuçika çê dikin û ew jî zehmetî wan jî heye. Lê ew jî Ew gorê te çi xweşik in dayê tu wan gora xwe çê dikî yan na li van dera. Ji me re çê dikî. Halê me û napirsin em ê ji hatin ji bo halê we bipirsin. Ba ez ê çi bêjim? Wele halê me ne xweş e. Em vî halî ne razî ne, em heyata me tune nin. Şikayetê we axirî kê ne hûn kê gilî dikin? Em ji em ji em ji bav û kalê xwe gilî dikin. Wextê em nekira vî halî de wekî ew ew hal nekira me jî nedikir. Meslekê me paz e û em bêyî paz jî îdara me nabe. Erdê me tune û ti tiştê me tune nin hema paz e. Peze hûn jî bêrîvaniyê dikin, şîrê wan didoşin, penêr digirin. Ez vî yaşî di ketime pay 15 heta ez herim beriyê. Ew pişta te çi ye dayê? Tu dikarî biçikeyî behs bike? Avê ez diçim avê. Avê avê tînin wî. Erê wela ez diçim ser avê kanî li wir dûr ez diçim didim pişta xwe tînim. Zehmet nîne bira zilam mêr bînin. Tu çima diçî? Mêr ha extiyar in ji ev çe tînin. Bira genc menc herin bînin. Ne diçin tînin wele. Dema ne hazir bin em diçin. Dema hazir bin ew diçin. Baş e yanî ew jî alîkariya we dikin. Wela aniha zilamê min çû barê xwe dar kir. Hewa zêde sar e ez bawer me sobe danîne nav konê xwe. Sopê me tê de ne. Hava me danîne. Êvarê sar dibe ez bawer im ji bo wê. Em sopê dadidin û em xwarina xwe li ser çêdikin û em çaya xwe li ser çêdikin û wela em cî xwe datînin me xwe dikin navde heta sibê. Jiyana zozana xweş e jî biçikek ya. Xweş e hewa temîz e. Hewa ji bajar re temîztir e. Xweş e. Ê baş e. Quwet peş te re. Kerem ke tu biçe. Hadi ser çav.